Dibe. Erê tu bise, bise, mesela min qeydê vekiriye bise. Belê. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kerim Sure Rahman ayeta 37 40 41 42 de kat nasib. Çıkar ve emir devam. Xudayı Teala ayet-i kerimede fe izen şekkati sema'u Wexta ku şeq bibe asîman Belê. Dengê çû. Alo. Mela Recep. Alo. Dengê te nayê? Dengê ve her gercî tê Seydara. Dengê ve her gercî tê. Ê haydê. Xey min interneta malê digirim ez dibêm adinê daha saxlem e dersê de. Ê tamam. Wela ew jî çû. Tamam devam ke. فإذا انشقت السماء Wexta ew ku şeq bibe asîman. Malum roja qiyametê ye êdî. Fekanet werdeten ê bibe wek gulê sor, wek gula sor. Ke dihanî duhun normal rûn, zeyt. Yaxud ew em dibên çi wan gava şîre mîrê ew dikin binî wî ra wan dibên çi sêda? Şîqal mîqala wî. Talp tê gotinê sêda. Çan, çanç, manç, talpê wî, çançê wî, talpa wî. Fakat dibe keddihan talpa yağa zeytun yağı ye. Talpa zeytun yağı. Yani wek talpa zeytun yağı. Yani İnşallah sema û asîman biçere yani ku melaiketê asîmana bêne xwarê ji ku dora insana wan çewirmîş bikin insan biçîkî de ew cinna xunde da alî dibe eşerê de top bimînin. Aja werde dibe wek gulê sor bibe, zer bibe, reng degişik bibe. İbn Aşur dibe tey meriv gulê dike destê xwe tev pel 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 ew arawan da boşluk hene. Dibe şeqê asîman wek wan ara pelê gulê ê bibe şeq şeq şeq. Mane ki usta jî lê dixê İbn Aşur. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Dibe keddihan seyda yani weka zeytin yağı zeyt çi ve izen şakkat ve tekunu sema'u kel ku dibêje da ayet-i kerimede. Yani wekî zeytin yağı tê xwarê helet ça. Degişti be yani asiman degişti bir asimana degişti be. Bêje seyda. فيومئذ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أي قالوا إنس الجنة ومبكيش النعمة رب خو ونكيش النعمة رب خو تكذبتك. فيومئذ Ya divida nimet şey seyda. ها؟ Divida yani ta'dada nimeti şımartına nimet şeydir de yani asiman beqalişe o asiman melaiket jê bêne xwarê asiman bibe gula sor asiman bibe zeytin yağı Ni'metê dibir da ha dibir da dibe ev ev ya yani ev zorluğu gava ku Xudayı Teala dide zanîn bi insan insan xwe ji wî muhafaza dike ew jî ni'met dike. Yani hewla qiyametê, sıkıntiyê qiyametê ew tiştê ku divê çaxê divê da dibin gava Xudayı Teala vana dibê wan sıkıntî û zorluğiya dibê insan xwe ji wan sıkıntî û zorluğiya muhafaza dike. Ji bo ku wê çaxê sıkıntî nebîne insan xwe muhafaza dike ev gotina Xweda xeberdayîna Xweda ji insan re bi wan sıkıntî û zorluğa jî ni'met e rehmeta Xweda ye, fadla Xweda ye, ji wan kîja ni'metê xwe. Sırat şidi jî dibe dava heye. Alîkî tirs, alîkî kêfa ni'met. Yani insan dibe dava dava ni'meta negiştme jî tiştî nabe wa têra min hene. Fakat ku bêje ev ya agir e, ev ya. Zehmet e, ev ya eziyet e, ev ya ezabê mezin e, ev ya xebaba Xwedê ye, ev ya daha zêdetir dibe sebebê ku meriv xwe ji xerabiyê muhafize bike, yûnelmîşê bi bal başiyê bibe. Demek zikra ku zehmetiyê û eziyetê û zoriyê û filanê ku hebe, ev ya berê meriv de başiyê loma Xwedê Teala dibê febieyyi alai rabbikuma Ew jî nimet yanî. Evet. Yewmeizîn, di wê çaxê de, la yus'elu an zenbihî, nayê sual kirin însan û cin ji kirinê xwe, ji gunayê xwe naynê sual kirin. Êyena bibêje yanî dibe ku hinekî wan naynê sual kirin weyaxud di wexta a ku ji qebrê radibin naynê sual kirin heya ku diçin ciyê sualê. Ferqlî ferqlî guriş û mane lê xistine mufesira. Yanî ew ê mertebê qiyametê jî ferqlî ferqlî ne, di hinkî ciya de sual ji wan tê kirin, di hinkî ciya de Tu divê ser kelîma en zenbîhî dîqeta bira vî dikişîne. Yanî her kes gunehkar nine. Ji bo ku her kes ne ehlê guna ye, la yuselu an zenbîhî însun, yanî la yuselu ba'dun nasi an zenbî. Ew ya dike ba'd. Ew ew jî manekî, ew jî manekî wî. Ana bêje bê tevê bêje. Belê belê. Ew jî ji xwe sa. Bira nêhara, bira nêhara belê. Ey bêje, tefsîr dibêje ji. Febieyyi alai rabbikuma tukezziban, bi kîja nîmetê Rebbê xwe win tekzîb dikin, win îman nayîn. Werdeten hemrae, yanî asîman bibe wek gulê, gula sor. Ê asîman sor bibe. Ke dîhanî, ke duhnî zeytî, bibe wek zeytîn yaxî. Kema qale kel-muhl yanî ê biherike, dibê çi yezubû, ê wisa bihele. We huwe duhn dîhan durdî zeyt. We huwe durdî zeyt. We got telpe, ew tiştê ku di binî de dimîne, em dibên xirêr. Yanî. Ew telpa zeytînyağî. Wehwe dihan cem'u duhnîn. Dibê kî di luxetê de sêda dibê durdî zeytî dibê ma yebqa rasîben yanî ku dimîne di rasîben di binî de fî esfelîl înaî mînel he. Bi tirkî jî Tortu mortî yanî wisa wan qaçil maçil û ew kê tiştê ku jê qalibkî wan a. Ew e ne we. Ew e telpa wî ye. Belê belê. Belê belê tamam eynî ye. Wehuwe cem'u duhnîn, dihan cem'a duhnê ye, ew îsmu ma yudehenu bîhî. Ya ew navê ew tiştê ku pê tê yaxkirin, rûnkirin. Yanî firaxa wî ye. Ew jî kel xîzamî wel îdamî. Îdam ji udimê ew tiştê ku me pê xwarinî. Eh ê pê xwarinî. Pê xwarinî. Xîzam çi ye sêna? Guya min zed kir min ji bîr wekir. Xîzam. Xîzamî. Em binê hemen. Ez ê ana mêze kim di wexta ku min li dersê mêze kir û heywe de çima min ji bîr wekir. Hemen em binê. Xîzam xîzam. Xîzam ew kesê de, pişt ez bêjim. Ê ku me dike poze ya. Ew xizêm, ew xizêm a tirkî de sankî tişkî wisa digot, min got piştî ku Seyda na ew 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 kê ye ya? Gem gem. Seyda, na na. Xizêm ji xwe pîrek dikin pozê xwe ewa wek nuqtekî ewa ji derva da lê dixinê çi wek guwarê biçûçikê ku dikin goyê xwe wisa tişkî dikin pozê xwe. Ya bana ê ev xîzam ê ew kê me ha ev ku pozê Deva dixin îca hevsa dixine sikê wan gemê li devê wan dixin tiştekî wisa ye wele. He. Îca normal xizêma ku em dibên ew be ew pîrek jî dikin pozê xwe. Ew xizêma ku tevî ew ya pozê xwe dikin ew pîr. Ha îca ji ber ku got pêxwarinî min got belkî ew jî tişkî manekî nêzî wî be. Na Seyda ya. Helqe ye, helqe dikin Ka pozê. ka ev ya ji vir re uygun e Seyda? Îca Seyda. Ji ber îdamê ku got mena xizêma poz ne belkî ne Yani uygun kel ba. xîzamî wel îdamî çawa ew jî îsmin lîma yuxzemû we îsmin lîma yu'demû a ew wisa dixwaze bêje ha. Tamam. Fîal bi mana ma yef'elû bihî ye yanî ma Ne yef'elû. a gere wisa ba ha. Îja xweş bû eyn wisa ye jî. Belê. Yanî çawa ku ji ew tiştê ku em dibên ku dikin pozê xwe me navî daniye xîzam ya ji pêxwaniyê re em dibên îdam ev jî ku em bibêjin îsmun îsmu ma yudehenu bî. Ne wisa? Belê eyn wisa. Ma yudehenu bî. Evet. Belê kerem. Weka ku qale şairê jî got çi? Keennehuma mezadeta muteeccilin feriyani leha lema tudhena bi dihanî. Îca te bije seyda keennehuma her du çavê wê. Keennehuma wekî keennehuma her du çavê wê mizadeta wekî du meşkê muteeccilî, du meşkê wê ku yanî meşk ku derkene vanê ku wek ew kene dikin ber xwe matara matara filan didine ber xwe vê dixinekî ha. Îca ji çerm in wekî du meşkê ewê ku ecele dike ewan her du meşkê wî jî feriyanî Mizadeta muteecilî ferîyanî ewan her du meşkî wî jî wisa qulik in qul tê de hene lema tedehena bîdîhanî ewan meşka natine debaxkirinê bi tu debaxekî wisa qulik in yanî çawa di wan meşka de av nasekine av tê xwarê a çavê vê mehbûbeta me jî Daîma ji çavê wê ji ber işqê daîma av jê tê xwarê yanî stêrk jê têne xwarê. Ji ser diranê kaba bîdîhanî yanî ma yû dehenû bî yanî tiştî ku pê tê meşk pê tê kirinê debaxkirinê. Weqîle qîlekî ji gotiye ed-dîhanû el-edîmul ehmer, çermê sor e. Wê manê jî neka mane kir. We qere Emr binî Ubeyd werdetun bir ref'î. Wî qiraetê me bi nesbê ye, wî bi ref'ê xwendiye, bi mana feheselet sema'u werdetun. Yanî merfû xwendiye. Wê çaxê asîman Yanî şî gavê sîda fekanet werdeten ev mekanet me digot kî îsmê misetera cê bala asîmana ve ye û werdeten dibe xeberê wî îca di vir de kane bi mana hesele ye çi ye la ewke yanî tamme ye yanî. Tamme ye ne naqis. Kane tamme ye. Belê. Wehwe minel kelamil lezî yusemma et-tecride. Yanî ew jî çeşîtkî belaxetê ye. Ew ê ye. Yanî ku. Yanî tu ji kelîmê manakî digirî, ji wesayê manekî di digirî. Belê. Yanî ew jî özellikî ew ê ye. Belaxet e. Belaxet e. Ke qewlihi, Feleîn beqîtu leerhelenne bi xezwetin tehwîl xenaîme ew yemûte kerîmû. Yanî eger ku ez bibînim. Leîn beqîtu, eger ez dinyayê bimînim, heyatê bimînim, leerhelenne bi xezwetin, ez ê rehletê bikim bi herbekî wisa, Ez ê rihletê bikim kî tecrî tehwîl xenaîme û wê xezwê de wê cema xenîma bê kinî yaxud de eger ez bimînim ew yemûte kerîmin ya îlla en yemûte kerîm îlla yekî ku baş bimire yanî ku ew jî ez im. Yanî kerîmin bi wesfê. Ez bimînim ez ê herim. Ez bimirim na, ez nemirim ew ê herbek yewaş ê. Yanî herbekî ku hem xenîme. Leîn beqîtu feleîn wellahî leîn beqîtu eger ez bimînim. Leerhelenne bi xezwetin ez ê rehlet bikim bi herbekî tehwîl xenaîme ku xenîma top bike yanî pir îşxalê çêke îlla en yemûte Em bêjin tehwî el xenaîme ew yemûte kerîme em bibin û her ca di xwe de bigirin. Yanî ya îla en yemûte kerîm ew ew mana îla en be yanî îla ku ez bimirim na ku ez nemirim ez ê wiha bikim bêje ku ez mirim çû. Tişte di vir de nika kerîmin ji xwe re ayî jê girtiye yanî ku ji wesfê şexsekî girtiye yanî xwe jê qest kiriye tecrîdê kiriye. Belê. Tecrîd e tena. Ancak feyewmeizin la yus'elu an zenbihi insun ve la cannun. Ins ba'dul ins, ba'dun minel insi. Yanî hinekî dême bê sual ê ew re derbas bibe. Yanî la yus'elu an zenbihi ku divê sualê ji gunayê yanî la yus'elu insun ve la cannun an zenbihi yanî ba'dekî ji insana, ba'dekî ji cinna ji gunayê wan nayê sualkirinê. Belê. Ne bi temamê wan nayê sual. Tamam yanî ji wek te got bi ewa wê bê enayê bêje bi mana ba'diyet girtî. Yanî hinekî ji însana sual ji wan nayê kirin, hinekî wela canun, hinekî ji cinna. Îja can urîde bîhî wela cînnun. Yanî canun jî meqsed ji canê cîn ne, ne cem e. Ne. Ey wela ba'dun minel cinnî. Hinekî ji cinna jî sual ji wan nayê kirin. Fewede'el cannellezî huwe ebul cinnî mewdi'el cinnî. Ew canê ku bavê temamî cinna ye, di dewsa cinnê de, di dewsa normal cinna de zikra wî kiriye, wî daniye dewsa wan. Kema yuqalu, çawa ku tê gotin Haşîmun ve yuradu weleduhu. Yanî ku tu dibê Haşim ewa kiriye yanî qebîla be Haşim ewa kirine. Yanî Benî Haşim. Aîla wî. Belê. Benî Haşim. Îja ve înnema wehede demîrel însî fî qewlihî an zenbihî. Demîra hêya di zenbê de çima mifredkî hanî, likewnihî fî me'nel ba'dî. Çunkî ew bi me'na ba'dekî ji însana ye loma demîr bi mifredkî hanî. Wel me'na la yus'elûne li'ennehum yu'rafûne mucrimîne. Yanî ji bo ku sîmayên wan sîmayê mucrima ye, yewme tebyaddu wucûhun we tesweddu wucûh, ku riyê wan reş in, îcabê îhtiyaciyê bi sualê ji wan nake, ji xwe bi riyê xwe her tişt didane îfadekirin. Wehiye Ew jî sîmayê mucrima çi ye? Sewadul wucûhî we zureqetul uyûn. Reşbûna rû û em bizoqbûna çav. Ya Zerbûna çav, çavê wan zer e. Çav zer dibe, rû reş. Fe în qulte haza xîlafun. Yanî ev ayet ku la yus'elu an zenbihî însun we la cunnun. Haza xîlafu qewlihî ew bi destê nêsî. Ev ya muxalef e ji qewlê Xweda re ku dibê fe we rebbike lenes'elennehum ecme'în. Em ê ji temamê wan sualê bikin. Û ayetkî dinê de we qewlihim weqîfûhum wan bidin seknanin innehum mes'ûlûn ew ê werin sorgulamîşkirinê. Ê sual ji wan werin kirinê. Û di vir de jî dibê la yus'elûn. Fetweka çêdibe eger ku tu vê sualê bikî qultu zalike qiyametê yewmun tewîlun rojekî dirêj e we fîhî mewatînu tu tê de merhele û mertebe hene feyuselûne fî mewatînîn we la yuselûne fî axere dînkî ciya de sual ji wan tê kirin dînkî ciya de jî nayê kirin. Qale Qetade qed kanet mes'eletun Dibe ku sual ji wan were kirin, yanî sual were kirin û thumme xutime ala efwahil qewmî û devê teva were morkirin we tekellemet eydîhim we erculuhum bîma kanû ye'melûn. Îja dest û nigê wan, piyê wan xeber din tiştê ku dikirin. Weqîle qîlekî ji gotiye la yus'elu an zenbihî liyu'leme min cîhetihî. Yanî mana ku ji gunahê wî nayê sualkirin ji wî ku ew îtîraf bike û ew bide zanîn ji teref wî de were zanîn bi wê sualê jê nayê kirin. Welakîn yus'elu suale tewbîxîn yanî Xweda ji xwe dizane dev melaîketa qeyd kiriye Xweda ji xwe pê zanibiye dev qeydkirîne dev hene a ji bo ku wî pê wî pîs bikin kepaze bikin dîsa jê sual. Suala tewbîxê yanî te çima ava kir? Yanî suala ji bo wî pê duê de rezalet û şerpezetî çê bikin yanî pê wî eydar bikin sual jê dikin yanî mexsed suala ku ji bo ku em çi kirine ne wê sualê. Yanî çima te kiriye çima suala çima te kir? Belê. وقرأ الحسن وعمرو بن عبيد ولا جئران. ولا جئنن همزة يا سيدا. جئنن خواندیه سيدا. جئنن. جئنن خواندیه فرارا من التقاء الساكنين. Ji bo gotiye ku em bibêjin canun elîf sakin e nûna mudexem jî nûna mudexem jî sakin e iltiqa sakîneyna tê gotiye em ê ce'enun bixwîne hal bike hediye we in kana ala hedihi. Her ne kadar iltiqa sakîneyna di vir de li ser heddê xwe ye li ser qaîde û quralê xwe ye uygun e jî dîsa Hesen û Emr bin Ubeyd ce'enun xwendin. Lê çi ewel herfa meddê sanî mudexem. Rast. Ewel herfa meddê sanî mudexem. Her ewel herfa lînê sanî mudexem û. Bele. Bes ama hocam ya. İja yu'raf Wî jî bixwîne. Wan zanin. Viya jî bixwîne vê ayetê jî bixwîne dixwazin. Hindik e lo. Hindik e viya rehet e jiyan. Yu'raf el-mecrimûne tên naskirin însanê nebaş, însanê gunehkar bî sîma bi sîmayê xwe têne naskirin. Û feyuxezu bin newasî wel eqdam û tên girtin pêgirtin bi poçaxka xwe û bi nigê xwe. Yanî melaîket bi poçaxka wan bi nigê wan digirin û wan kaşê agir dikin. Febi eyyi alai rabbikuma tukezziban bi kîjan nîmetê Rabbê xwe wan tekzîb dikin. Hazîhî a wexta tên avêtin agir de jî hazîhî cehennem elletî yukezzibu bîhel mucrîmûne ew cehennema ku mucrima tekzîb dikir digot tinen ezab tine a ev cehennem ew cehennem û yetûfûne beyneha we beyne hemîmîn anî û an ehlê cehennemê artêşa di navbeyna cehennem û ew ava ku ava germa an ku gihîştiye son ewa xwe êdî. Yanî heraret ji wî zêdetir êdî nabe. Derece ji wî zêdetir êdî tune. Mele. An ji agir û ji wî nava wê xwarina wê ava germ da diçin û tên êdî. Mele. Febieyyi alai rabbikuma tukezziban kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn tekzîb dikin. Feyuxezu tên girtin bî newasî wel eqdamî bi poçax ku bi nigê xwe. Enî Dehak, Dehak dibê yucme'u beyne nasiyetihi we qedemihi fî silsiletin min wera'i zehrihî. Di pişt li alî pişt wî nigê wî û poçaxka wî digihîjin hev û her diya bi hev re kelepçe dikin, qeyd. Fî silsiletin yanî zincîrek ya. Zincîr dabine Poçaxiya wî ji para jî lingî wî pişta wî de dibin, serê wî û lingî wî digihînine hevdu. Yanî wî tersine qat dikin ha. Eyn. Weqîle teshebuhumul melaîketu. Melaîket wan dibin û tînin. Kaş dikin, kaş. Wan kaş dikin, kaş dikin. Wan kaş dikin, wan dibin û tînin. Tareten te'xuzu bin newasî, carna bi poçaxan wan digirin, wan kaş dikin. We tareten te'xuzu bil eqdam. Carna jî bi nigê wan digirin, wan kaş dikin. Ji yetûfûne beyneha we beyne hemîmîn anîn hemîmîn maîn harîn qed înteha herruhu we nudcuhu. Yanî dereceyê germiya wî artiq gihîştine sonê, ji wî şûnda derece tine. Nuduc yanî tam mukemmel bîye, olgunlaşmiş bîye, gihîştiye qivama xwe. Ew yuaqibu ya. Ey yuaqabu aleyhim. Yuaqabu aleyhim beyne tesliyye şurbil hemîmî. Belê. Bi bina mef'ûlkî çawa tê? Yuaqebu aleyhim îqab tê kirine li ser wan, ev ezabê wan bi vî şeklî ye, di navbeyna du tiştan de ye. Beyna tesfiyetî bin narî şewitandina bi agir, şewitandina bi agir îca qediya, hewar û fîxat dikin îca dibên em tî bûne îca we beyne şurbil hemîmî. Belê. Weqîle îza îstexasû minen narî wexta nav agir da wek te got ku germ û heraret û ezab û îca feryad dikin yardim dixwezin bi avê Cu'ile ğiyasuhum el-hemîme, a yardima wan a ku tê bi hemîmê tê, îja wê ava germ. We qîle inne wadiyen min ewdiyeti cehennem, newalkî ji newalê cehennemê, yectemi'u fîhî sedîdu ehlin nar, ew av û kêm û xweyna ehlê agir tê de top dibe, feyuntelequ bihim fil eglal û tên wan kaş tênê kaşkirin di qeyda de di zincîra de ehlê cehennemê, feyuxmesûne fîhî, wan nox dikin davêjin nav wê kêm û avê, heta tenxeli'e ewsaluhum, heta weslê wan teva wan ji hev dikevin. Summe yuxrecûne minhu, jê tên derxistin, weqed ehdesallahu lehum xelqen cedîda, Xwedê Teala dîsa wan dike xulqiyeta nû, şekilê nû û dîsa bi wî hawayê ezabê cehennemê dewam dikeve. We quri'e yutewwefûne minet-tetwîfî, bi Ji bo wê tef'îlê. Ted'îfa wawê hatiye xwendin. Û we yetewwefûne ey yetetewwefûne bi îja di îdgama tê di tê de. Elba tê biye bi tê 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 hate dixin. Evet. Û we yutafûne bi vî qiraeta tev hatine xwendin. We fî qiraetî Ebdullah Hâzihi cehennemu letî kuntuma bîha tukezzîbânî tesleyanî. A ev cehennema ku we pê we înkar dikir, we tekzîb dikir, hûn ê tê de bişewtin, werin avêtin tê de bişewtin, la temûtanî fîha, hûn ê nemirin tê de. We la tehyeyanî, Yanî ev tesmîye ji cin û însanan re Xweda dibêje. Belê belê. Û yetufa yetufûne beyneha û ê tê de her dibe. Îja we nî'metullahî fîha wek berê te got abê febieyî alay rabbikuma tukezîban. Îja di zikra van tişta de nî'metê Xweda çi ye? We nî'metullahî fîma zekerehu min hewlil ezabî a nî'met necatun nacî minhu bi rehmetihî we fadlî. Xilasbûna xilaskirox ji vî hewla ezabê, ji vê siqintiya ezabê bi rehm û fedla xwe. Û we ma fîl înzarî fîhî minel lutfî. Wek te got, berê jî te got, yanî bi wê tirsê gava ku tirs hebe meriv diha xwe ji tiştan mihafize dike, ev jî lutfekî Xweda ye. Di wê tirsandinê de jî lutf. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîran. Xwedê xêra wan.